Nûçegihanê ARKê li Qamişlo Sebrî Fexrî bi mire ye. Sebrî dembaş. Dembaş. Sebrî civîn saet 5 dest pê kiriye yan na heta niha berdewam e çi zanyarî li cem te hene? Bi rastî civînê berî demjimêrekê dest pê kir û heta niha jî berdewam e. Belê. Çi zanyarî li cem te hene? Belê, fermo. Li gor agahiyên ku gihan destê me ji nava civatê, dibêjin ku ev civata îro civatek ji bo destnîşankirina nûnerê partiyên encûmenê ne di danûstandinên bi tevdemê re ji bo cîbicêkirina xala yekemîn ji Peymana Duhokê ya lêvegera siyasî. Belê. Belê Sebrî em nas dikin ku nakokî hebûn di navbera encûmenê de ser vê ser vê xalê. Baş tu zanyarî li cem te nînin bê gelo niha rewşa civînê çawa ye? Bi rastî li gor ji me re dane xuyakirin endamê partî ê ku civînê de ana amade ne gotina kokiyên wiha mezin nînin û tenê guftûgo bûn li ser nûnertiya partî bi hejmara xwe yê Ku çar endam in, lê ku ev nebûye cihê pirsgirêkek pir mezin û em bi hêvî ne ku wê çareser bibe di civîna îro de. Yanî wê qebûl bikin PDKS bi çar kursiya bê yan jî di wê ew jî bi yek kursî bê wek partiyên din? Bi rastî civîna îro wê bêtirî xwe li ser vê xalê be lê ku li gor ku hate gihandin ku ev wê nebe cihê astengiyeke mezin ku civîn bi rê ve neçe. Kengî wê civîn bi dawî were ye Sebrî? Bi rastî civînê berî demjimêrekê pê dest pê kiriye û li gor tê xuyakirin wê çend demjimêra dirêj bike hê dawiya wê nexuyaye. Belê. Û gelek ragihandin li vê de amade bûne li hêviya dawîhatina vê civînê ye. Belê, belê gelek spas Sebrî Fexrî nûçekanê Arkê tu bi min re bûyî ji Qamişloyê.